Dara Lalo lîstikvanekî ji Kobanê ye, hem lîstikvanê sînema ye, hem jî şanoger e, xortekî zîrek e, senaryo jî dinivîsîne. Heft sal in li Almanya dijî, bi civaka Almanî re baş întegre bûye yanî. Li bajarê München lîstikvaniyê dixwîne, di gelek fîlman de lîstiye, beşdarî gelek festîvalên sînemayê bûye. Îro weke baştirîn lîstikvan ji bo Festîvala Cambridge ya sînemaya Brîtanî hate berbijêrkirin. Di wê festîvalê de ji 106 welatan 1540 fîlm hatine pêşkêşkirin. Tenê sê kes ji bo baştirîn lîstikvan hatine hilbijartin, yek ji wan jî Dara Lalo ye. Dara Lalo akterê Kurd ji Almanya ji bajarê München li gel min e. Dara dem baş tu bi xêr hatî û pîroz be ser xêrê be. Kêfa me hat bi rastî ji nava ew qas lîstikvan werî berbijêrkirin, werî kandîdkirin. Dara ev çi festîval e ku tu tê de weke baştirîn akter hatiye kandîdkirin? Destpêkê silav û rêz, spas dikim ji bona vê beşdarbûnê, ez gelekî kêfxweş bûm. Belê ev yek ji mezintirîn, em bê duyem mezintirîn festîvalê cîhanî ye yê şagirtan, şagirtên sînemayê û yekemîn mezintirîn festîvala li UK, li Brîtanyayê, li Cambridge. Ew jî Cambridge ji xwe welatê ya jî bajarê xwendevana ye. Belê min nizanîbû doh bi êvarî produsentê min telefona min kir min re got Dara tu wek tu di hilbijartine tenê tu du kesên din ji bona baştirîn lîstekvan ji bo xeletê dest negirin. Tu çima çima tu hilbijartine? Yanî li ser çi tu hatiye hilbijartin? Çi taybetmendiya te hebûye ku tu hatiye hilbijartin? Bi Xwedê mamosta dil bixwîn taybetmendî ez dibêjim taybetmendî tune ew li li bên authenticitêt digerin li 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 dema ku mirov lîstekvaniyê dike ku mirov mirov jê bawer bike. Li wî tiştî digerin ji xwe kesê ku lîstekvanan xelata didin lîstekvanan em bi xwe lîstekvan in. Yek ji wan jî Alistair Petrie ew jî yek ji lîstekvanên Hollywood e. Ew jî berî vê bi çend sala 2020 de ew yek ji komîsyon bû. Di komîsyonê jûrî de wî bi xwe xelat dida lîstekvanan. Û ji xwe wisa ye lîstekvanan tînin ji bo xelata bidin lîstekvanan û dinêrin ku çawa lîstekvan mirov jê bawer dike lê bawer nake. Baş e. Ev ev kandîdbûna te bi xêr tu yekemîn derkevî. Wê ji bo pêşeroja te çi be meselen? Wê çi li ser hunera te ya lîstikvaniyê zêde bike? Şansê mirov zêde dike ji ber ku dema ku dikeve CV şansê mirov zêde dibe ku ku li ajensiya, li produsenta, li derhênera ku çavê wan li te vebe. Ji xwe bê pere ye, bê yanî perê xwe hindik in wek Oscar, Oscar jî bê pere ye. Ew tenê nav e ji bona ku bêjin ev mirov mirovekî cuda ye ku me xelat da destê wî, divê xelk wî bibînin ji ber ku ev karê tiştekî di sînemayê de biguherê. Aha, dara te di gelek fîlman de lîstiye, te gelek şano çêkirine. Fîlmên te bêhtir li ku derê hatine nîşandan? Fîlmê min li gelek bajaran hatine nîşandan. Yek ji festîvalên herî mezin li Almanya Hofa Filmtage. Temenê xwe 56 sal in, bêhtirî 56 salî ye û yek jî li Zêzîştê Film Festival li Berlînê li gelek bajaran heta li li Yabanê, li Çînê, li Rûsyayê, li Brîtanya, li Amerîkayê, Kanada gelek gelek welatan hat nîşandan li gelek festîvalên cîhanî. Te hîn gelekî gêncî, ciwanî, xortekî wisa zîrekî bi rastî ez ji te re rast bêjim. Heft sal pir kêm in ji bo xortek biçe Almanya ew qas bi pêş keve. Te çawa dikaribû rê hema ji xwe re vekî li Almanya? Bi Xwedê ez lîstekvanê em bên penaber. Ez yê yekemîn bûm ku kete zanîngeha lîstekvaniyê li li hemû Almanyayê. Li hemû Almanyayê ji xwe tenê 26 zanîngeh hene bi tûnî Almanya. Ew jî ez penaberê yekemîn bûm, ew jî Sîpan jî berî min bû. Sîpan ji xwe wî jî lîstekvanî xwend. Şansê ez bêjim şansê penabera heye ji ber ku penaber tiştê ku bêjin gelek e. Û divê mirov ji xwe şer bike, divê mirov nesekine ji ber ku xewnê mirovekî hebe. Malbata te piştgiriya te kir? Malbata te. Alîkariya te kir? Ji te re astengî dernexistin? Piştgirî bûn? Piştgir bûn? Piştgirî kirin destpêkê tirsiyan ji ber ku demek ku mirov dixwaze bibe lîstekvan bi hezara kes hene dixwaze bibe lîstekvan û tenê ji hezara tenê 5-6 kes têne hilbijartin. Tiştekî zehmet bû dema bi xwedî xwe re got min bi malbata xwe re got min got ez dixwazim bibim lîstekvan min re gotin nabe gelekî zehmet e Her tiştek tu bixwîne ji bona tu siba bi Kobankî em dibêjin rezîl nebî. Na nedigotin em xwe bûne fîlm. Te dîl Cebel Kobanî dara digotin tê herê em xwe bûne fîlm em bûne sînema ne? Te dîl Cebel tişta heye divê tu bûyî sînema. Em bûne em xwe bûne sînema. Çek zehmet e û kêm e. Kêm e. Xelkê me zû zû bêhtir dixwazin zarokên wan tixtor bin, muhamî bin, muhendis bin. Yanî ev ev bêhtir serê bav û dayikên me de heye lê yek malbat piştgirê bike bibêje here bibe sînema yanî sînemavan yan jî bibe lîstikvanekî sînemayê derhêner tu derhênerî jî dikî dara? Me ko ko derhênerî kir. Ko derhênerî ew belê. Ko derhênerî dema ku derhêner hebe tu wek karekî hevbeş bi hev re bike tu derhêner. Ji xwe ew senaryoyê min nivîsandî senaryo yekemê min nivîsand Ji xwe zanîngehê bi min re alîkar bû, zanîngeha fîlma û televîzyonê yê Munich Münchenê min re alîkar bûn û ez bûme wek ko derhêner. Bêhtir çi li te tê dara, komedya yan drama? Yan jî action? Xwedê min nizabû ez min nizabû ez karim drama bikim. Ev fîlm ji xwe drama bû. Ev fîlm gelekî bi ser ket. Yanî yek ji ji fîlmên herî serkeftî yê zanîngehê bû. Min nizabû ez dikarim drama bikim. Ev jî fîlma Plus 369 ew jî ji xwe ew jî fîlmekî drama bû. Min nizabû ez dikarim drama bikim. Heta min carekê min drama kir ku min re derket ku ez gelekî drama karim bikim û xelk jî digirîn piştî ku li fîlmê Hinek perçeyên te vîdeo hene komedî ne xelkê bêhtir bi wan te nas kirîne di sosyal medya de milyonan hatin temaşekirin bêhtir Min jî bi rastî bi riya sosyal medya te bûye awahî nas kirî. Projeyên te hene dara? Projeyê min ji xwe destpêke ez zanîngehê xelas kim, zanîngehê min salek ma, ez ê xelas kim piştre ez ê macistêr bikime di lîstekvaniyê de û ji xwe em sînaryo dinivîsînim, ez beşdarî projeya dibim. Ji xwe ez ketime warê sînemayê, niha sînema li pêş me rêka herî herî xuya ye ku ez di ciyana xwe di sînemayê de wenda bikim. Berê xwe bidî bidî Festîvala Cannes, bidî Berlînale meselen, festîvala nizanim yanî ya Oscar, hemû tişt mumkîn e. Ji ber tu hîn gelekî gênc î, gelek şans û gelek salên xweş li pêşiya te hene dara. Wiha xuya ye. Zor spas. Zor spas ez gelê kêfxweş bûm ez bi hêvî me serê serê xelkê min min bilind bibe û ez karim tiştek ji bo xelkê Kurd di nava civaka Ewropî û Amerîkî de bikim. Gelek spas lîstikvanê Kurd Dara Lalo ji Almanya ji bajarê München. Silav û rêz.